Topbarana Artêşa Tirkiyê bi serherêmên Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî jî li navçeyên Herêma Efrînê vezêdebûye. Piştî pêşveçûnên dawî li parêzgeha Helebê û guhertina nexşeya şer di navbera hêzên Îslamî û hêzên Sûriya Demokratîk de li herêmên Bakurê Gundewarê Helebê û pêşketina şervanên YPG li hemberî hêzên Îslamî ye. Tirkî topbarana xwe bi ser navçeyên YPG û hêzên Sûriya Demokratîk ve li herêmê dubare kirre. Û tanha artêşa Tirkiyê bi çekên giran û tankan ne. Bajarên Minnix, Tel Rifet û navçeyên li derdora Ezazê Herûsa bajarê Efrînê jî topbaran dike. Berdevkê fermandariya YPG li herêma Efrînê Firat Xelîl di daxuyaniyekê de ragihandi. Ku leşkerên artêşa Tirkiyê di demijmêrên êvara borî de. Bargehên sivîlan li hejmara gund û bajarên herêma Efrînê û Ezazê topbaran kirin. Di encamê de du welatiyan jiyana xweşdestdan û bêtirî 15 kesên din jî birîndar ketin. Li gorî hinjêderên taybet ji Efrînê ku ew her du sivîlên ku di topbarana Tirkiyê de jiyana xweşdestdan. Yek ji wan jinek Ereb bû û ew ji Helebê koçberî Efrînê bibû. Û yê din jî zilamekî temen mezin ji niştecîyên Efrînê bû. Di heman demê de berdevkê fermandariya YPG li herêma Efrînê Firat Xelîl derbarê mijarê de daxuyanî kirin û got: Tirkiyê li dijî me û hêzên Sûriya Demokratîk êrişên xwe didomîne. Artêşa Tirkiyê di heyama du rojên borî de bi topên pêşketî êrişî gundên herêma Efrînê û Ezazê dike. Û tanha di encama van êrişan de bi tenê welatiyên sivîl bûne qurbanî. Û ji hêzên YPG û hêzên Sûriya Demokratîk ti kes birîndar nebûye. Ji aliyekî din ve hinjêderên leşkerî ji hêzên Sûriya Demokratîk da nezanîne ku artêşa Tirkiyê bi tenê bargehên sivîlan armanc dike. Herûsa heman jêderî bi navê hêzên Sûriya Demokratîk bang li civaka navnetewî kir ku derbarê topbarana Tirkiyê bi ser sivîlan de bilive û niştecîyên Efrînê ji hovîtiya êrişên Tirkiyê biparêzin. Tê zanîn ku hejmareke pirî mezin ji sivîlan li bajar û gundên herêma Efrînê dijîn, ji ber ku bi sed hezaran ji niştecîyên bajarê Helebê yên ku ji ber şer reviyane, koçberî herêma Efrînê bûne.